Jineke Alman ya 27 salî bi navê Jennifer Winish ya Daişî keçeke zarok ya Kurda Êzdî ya 5 salî dikire, di mala xwe de girê dide, weke koleyekê dixebitîne, lê ji ber ku zarok biçûk e nikare xizmeta malê bike, ew jina Daişî ya Alman wê keçika biçûk ya 5 salî îşkence dike, piştre tî dihêle, birçî dihêle û wê keça biçûk dikuje piştre. Ew jin niha li Almanya girtiye, di zindanê de ye û li bajarê Munich tê mehkemekirin. Dadgeh wê jinê bi sûcê îşkencekirin, birçîhiştin û tîhiştina kuştina zarokeke biçûk ya 5 salî tawanbar dike. Dozgerê Giştî yê Almanî ragihand dema ku zaroka Kurd ya Êzdî ji aliyê Jennifer Winish ve hatibû kirîn, ew li hewşa mala xwe hatibû wê girê dabû, lê xistibû û ew zarok tî hiştibû, birçî hiştibû heta ku keçik miribû. Hîn hejmareke mezin ji wan çekdarên Daişê li Almanya ne. Hinek ji wan hatine girtin, hinek di bin çavan de ne, hinek jî veşartî ne. Û Almanya û welatên din yên Ewropa wan weke metirsî li ser ewlekariya xwe dibînin.